Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu ve ba'd. Xuşk û birayet ezîz, xuşkê hêja ê zor berêz. Dewrul uxtî fil usre, dewrê an pêgehê jina Musulman, xuşka Musulman, kiça Musulman, deyka Musulman di xêzana Îslametiyê de ka çawa ye û çawa Îslam sehet kite jinê. Heke me bîcekê behsî Quranê bikîn û behsî sûretê di Quranê bikîn, ji wan sûretê gelek merûf û meşhûr, devînê gelek behsî jinê hatiye kirinê. Ehkamê şerîetî, mesaîlê zewacê, mesaîlê xudankirinê, mesaîlê exlaqiyat û rewşta, mesaîlê şîkirinê wan sohbeta hemî heyata jinkê teqrîben hemiya zamin kirî. Heke em behs bikîn bes Qur'ana pîroz. Yani şu an surete mesela suret Nisa behsî jinê ye. Suret Meryem navê jinê ye. Suret Talaq behsî jinê ye gelek hatiye. Suret Ehzab behsî jinê ye û jinkêt pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bi îtîbar û jinkêt pêxemberî bina qudwe û jinkêt musulmana hemiye. Deykêt musulmana ne. Suret El-Beqere bi xwe jî yanî çend mesaîlêt mesela wekî talaqê, wekî şîrdanê û ridaê, wekî heyd û nîfas eyb nebitin, heta behsê nivînê hatiye kirinê. Pêxember hindê da jina musulman Serê bilind berz û bilind bitin. Jina Musulman hest em bêjin xerîbiyê nekitin. Belku ew tiştê behsê jina Musulman hatiye kirinê di Quranê de û ev sûretê bi navê jina Musulman bi jinkê bi şiklekî am hatine kirinê behsê zelamî nehatiye kirinê ebeden. Heke medhê zelamî hat bine kirinê jik her ji ber xatina jinkê bûye. Vêca rastî em gelek gelek tecîa jinka Musulman dikîn û jinka ameten ku çavê wan vekirî bin, eqlê wan serê wan de bitin ne di destê xelkî de bitin. Xelk, alem ebrûke bi xwe bikine cihê îlanê haşe tesîrê jinkê, haşe li pêlavê bidin, li gorê bidin, li pantaronî bidin. Jinik bibite îlan di seyarê de, di selacê de, di micemîdê de. Jinik 24 saeta li ser şampoyê bitin. Eva henê Yani xelkî evê evêt ne musulman dibên jinik ya hur bitin bo wan e ne bo jinkê bi xwe. Vêtin tabkek bitin destê wan de her gavan dibêtin haşa vê tabkanê kî ve bin û kî ve bînin. Iyazen bîllah yani vêt me jî divêt jinka me gelek ya hişyar bitin kiça me ya hişyar bit evrûke. Ev dibînin yani ket bajêrê musulmana de hindek cara çavlêkirina e'ma teqlîd el e'ma Ya hatiye kirinê ji qîberê hindek jinka ve, dibînê siyarê ev jinka hat hajotin, ev kiçe hat hajotin, pirçiyê berdayê, elkê devî de, cigaraya destî de. Yani hindek teheddiya zalama dikitin, yani ev hanê bes em siyarekê jî bikin. Em nabêjin kan ev ev e helal an heram e. Em dibêjinê deyka te hûkiriye henê. Deyka te vî exlaqî razî dibitin. Xwişkê te, metê te, xalidê te, tu çawa bi vê çenda henê dikî? Xwe şernî de navbeyna zelam û jinkê de an navbeyna cihêlê kiç an yê kurd de pêxemetê kakî şwan dê pitir haşe bê exlaq bitin nexêr. Jinik hinda mezin e dan bi we bî behs bikîn. Jinkê ku xwişka Mûsa ye Xwedê Teala kire kerem bo Mûsay û Mûsa ji xendiqînê û zulm û tedayiyê û ji kuştina bê şîr xilas bitim sebebê xwişka Mûsay. وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. وقتی دیکا موسی فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني. رب العالمين بحث کر گوت یا دیکا موسی هر گاوه تو شکر خود ترسیای کت تابیتکی ده صندوقکی ده برد آوه ده. إن رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. پیش راز بهم ده بوتا زفر نبا كريته ونبا زي زفرين لكنا پیغمبر جik. Eve jin bûye sekê. Jin deykit pêxembera wî ne. Deykit xelîfa û emîra û hakima û melaya û zanaya û şêr û pehlewan hemî jin bûyne. Ev alimê mezin wekî Îmamê Şafiî, Îmamê Buxarî û xeyrê wan rehmeta Xwedê li hemiya bitin deykit wan bûyne xudan kirîne. Yani tu şêvê ji dewrê bavê ji derve ye, dewrê deykê hemî ye. Lewma şair bêjtin el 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 mer'etu الأم مدرسة إذا أعددت شعبا طيب الأعراق. فعلا جن عن ديك مدرسة هك أف ديك يعني أف مدرسة يعني درسة بيت خدا كرني كلام ونعمتك جالك مازنة. فجاء وقت رب العالمين أف جن كهني كو ديك موسى عليه السلام بيرابي كو موسى بيختت آبيده قلت كيشا خود شابت بتن. اف كيشا يعني. Bêjin dîwar dîwar, kolan bo kolanê, sibande bo sibandê ji dîr ve setkirê ka Mûsa dî kî ve çitin heta çûyet mala Fîrewnî ve. Û li wê rêjik çû zanî ku Mûsa ku ev biçikî û tifalê henê şîrê kesekê naxwetin ji xeyrî deyka wî îna gotê hel edullukum ala bi we nebêjim deykekê Heker şîrê xwe daye yan dê dê bi kê re êtin? Îna gotî belê ew bû dayika Mûsayê bi xwe çû şîr dayê û heqê xwe jî werdigirt. Ev e jin bûye. Dibêjin eger Yûsifê eleyhîsselam wekî Mûsayî eleyhîmasselam xwişkek heba ewa hatiye serê Yûsifî nedihate serê wî. Qedera Xwedê tiştekê dî ye. Yanî hemî bira hebûn bes xwişk nebûyne. Yanî tu şê bêjê Munqidh û rizgarkerê însanî birayê her xweş bûyîne. Lewma Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibêjin En-nisa'u şeqa'iqur rical Jin xwişkêt bira ne. Çi ferqî di navbeyna jinê û zalamê de nîne gelek nahya be. Îslametiyê de em dibêjin jin hemî ye. Civak hemî ye, sed sedê ye. Çikî hesab bike Adem aleyhîsselam di behiştê de bî. Ew behişta erduha ke erdî semawatî wel erd berfirehîya berfirehîya erd û esmana bûye. Lê Xwedê Teala Hewa bû çêkir û Hewa ji tenişta Adem ya çêbûy anku ji dilê Adem ya çêbûy. Rebbil Alemîn wesa çêkirî ku ji wesatê însanî çêbitin wekî zelamî bitin. Eger şestiyê serî hatiba çêkirinê, ev jinkahanê çi dibitin xwe li ser serê zelamê sepandiba û xwe mezin kiriba û heşeke şestiyê pê çêkiriba hatiba çêkirinê ve geleka bê qedr û qîmet bitin. Lewma ji wesat û nîvê zelamî çêbûye û ji nêzîkî dilê wî her wek ku em bêjin jin ya ji dilê zelamî çêbûye. Em hez dikin xwişka me bi vî çeng vê renga henê bitin, ser û berê wê, cilkê wê. Tertîfa wê, exlaqê wê, şerm û heyayê wê, çi cara milmilê digel milmilanê digel zelama negirtin, çi cara sifetê zelama nehilgirtin, çi cara cil û bergê zelama, ser û berê zelama nekite ber xwe. Jin jin e, zelam zelam e. Dûmayîkê dê bêjîn, Fatîma, du Fatîma me hene. Fatîma xwişka Umerî bûye sebeb ku Umerê kurê Xetabî misilman bitin. Fatîma xwişka Umerî, keça Xetabî, bûye sebeb ku Umerê kurê Xetabî misilman bitin. Yanî dewrê jingê gelekeke dibêtin terbiyetê û exlaqê û ilmê û diyanet nîşa xelkî didin. Ev yek ya duyê. Fatîma keça pêxemberê Xwedê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem Fatîma wextî yani berî bimritin rojekê jinkekê dît ya bê zewqe ya damaye gotî te xêr e gotî bi Xwedê zira min ya mirinê de eger ez mirim û xelkî zalama ez deyna me ser darbestê û ez birime ser muqberê neke cismê min diyar bitin. Taban cism diyar nabitin bes mexsed pê heke hate kifinkirinê. Îna ewê jinkê gotî bi Xwedê em li Sîn em li Yemenê bûn an Şamê bûn din behsî efû behsî Hebeşê dikitin. Gotî ewana miriyê dixwe jinkê dixwe dikirine wekî tabîtekê çêdikirin ku da zelam cismê wê nebînin. Îna kire wesiyet got eger ez mirim takîd sekî piştî mirinê jî eger ez mirim gotî min kine tabîteka wisa de ku zelam wekî dibêjin cismê jinkê nebînitin kanê ev e dest e pê ye ser e çi tişt e. Û vê gavê jî teban li Siûdiyeke tu biçiyê sekê tabîtê jinka wê zelama jî ferq in subhanallah. Yê zelam adî ye bes yê jinka wekî em bêjin tiştekê deynay ku kelexê jinkê diyar nebit. Ya me ji Xwedê Teala ew e Rebbil Alemîn xwişkêt me û deykêt me û kîçêt me û jinkêt bisilmana parêzdin, exlaqê deykêt bisilmana, jinkêt Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem û radiyallahu anhunne rizqê wan bikitin, wana ji hemî nexweşiya û derd û belaya parêzdin û Xwedê xêra we jî mezin kitin. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn.